Türkiye piştî operasyona bi navê Qaniya Aşitiyê ya Cotmeha 2019 amadekariyên operasyoneke nû ya ji bejahiyê ve dike. Herçiqas ji aliyê piraniya partiyên opozisyonê ve piştgiriya vê operasyona nû bêkirin jî partiyên wekî HDP, Deva û partiyên Kurdî li dijî derdikevin. Rayadarên partiyên Kurdî li hemberî operasyon û gefên Tirkiyeyê rexneyan li siyaseta Amerîka û Rûsyayê ya li ser Kurdan digirin û Banka Yekîtiyê li Kurdan dikin. Ev êriş ne Türk dike. Ne Doğan dike, ne AKP dike, ne Devleta Artêşa Tirkiye dike. Amerîka bi xwe dike. Eger got fiilen ne binigê xwe diçe, ne biçekê xwe diçe, lê bi devê wî ya, bi rizawiya ado ew dîse waya ew dike yani êrişa ser başûr, ser Rojava dibe mafê Tirkiyeyê, mafê wayê rewaya di pêşberî terorîzmê de xwe diparêzin. Wetê Amerîka vêbêje tişkî got Kurd bikinîne, îro Kurd mane bêxwedî li rojhilata navî li dinyayê. Rayadarên Tirkiyeyê radigihînin hêzên ku bandora wan li ser Rojavayê Kurdistanê hene, berpirsyariya xwe bi cih neanîne û ji aliyê YPG ve li hemberî Tirkiyeyê êriş tê nekirin. YPG vê yekê red dike. Rayadarên partiyên Kurdî yên li Diyarbekirê dibêjin, heger di navbera aliyên Kurdan de peymana duhokê bihata bicihkirin, dê pêşiya van êrişan jî bihata girtin. Yani xwezil hêzên siyasî ên Rojavayê Kurdistanê li ser mutabaqata duhokê batina bahev wê îro golba hebûna wê îro rewş ne ewayaviya. Em di wê baweriyê dane, em wek Partiya Azadiya Kurdistanê ji di wê baweriyê dane ku wê rewş nebiviya awayiviya, ew ê hêzên navnetewî hinek hesab û kitabê xwe li ser me çêkirina û wê nehiştina ku Tirkiye têkeve. Li gorî nirxandina rêveber û nûnerên partiyên Kurdî ji bo ku êrişê Rojava bike, Tirkiye li hêcetan digeriya û êrişa li cadeya îstiklalê wekî mînak didin. Rêveber û nûnerên partiyên Kurdî amaje dikin ku Kobanî sembola şerê li hemberî Daişê ye û divê hevpeymana navdewletî rê nede ku êrişî Kobanî û deverê din yên Rojava bêkirin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.